گۆڕان و یەکەتی دوژمنێن پێر و دۆستێن دۆ ئەڤرۆژی نیڤاوان دوژمن و نیڤادن دۆست دگەل چێبوونا گۆڕاندا دژاتی و دوژمناهیە دگەل یەکەتی دەست پێکرد و di hewên هەڵبژاردنان de bi qasî ku mijûlî dijatî û kirêtkirina hevdû bûn ew qas mijûlî behskirina bernameyê هەڵبژاردنên xwe nebûn û çend carekan jî kar geşte wê yekê ku şer û alozî di navbera alîgirên wan de çêbibe. Destpêka sala 2011 zêdebarî ku rewşa herêmê gelek de niha baştir bû ne mûçe paş da diket û ne dihat paşekevtkirin û ne proje jî dihatin sekinandin û ne rewşa siyasiya herêmê jî di krîzê da bû. Bi zava goranbeya nameyek belav kir û daxwaza helweşandina hikûmet û parlemanî kir û Berhem Saleh serokê wê demê hikûmetê bangêştî parlemanî kir bo jêstandina baweriyê. Ev helwestên goran bûyerên hevdey Şubat û rojên pişt re li pey xwe anî. Yeketî jî bo dawî anîn bi wan bûyeran berêxwekire bikaranîna hêzê. Ev bû bo dawî anîn bi xwenîşandanên zanîngeha Silêmaniyê. Roja 21 çarî 2011 bi dehan xwendekarên zanîngehê birin Qule Reîsî û piştî lêdan û sifkatî pêkirin ji aliyê hêzên emnî ve lê wir hatin bi cihêştin û ew kiryar pişra ji aliyê alîgirên goran ve bi enfala zanîngehê hat binavkirin. Di dema hەڵbژaردنên sala 2013 Parlemanê Kurdistanê de di elbîseya bajarê Silêmaniyê ku bingehê serekiyê cudakirina dengên sinûrê parêzgehê bû. Yeketî bi tometa çêkirina fîtneyê hejmarek helsûravên goran girtin û li şaşeya Kenalê Kursa de etirafên wan belav kirin ku pişra yek ji wan di şerê dijî Daeş şehîd bû. Her wê demî goran ew tomet redkirin û ragihandin ku ev yek sînaryoya yeketiye bo dûrxistina çavdêrên wan heya ku bikaribin tezwîrê di dengan da bikin. Li piştî pêkanîna hikûmeta Xwecê ya Silêmaniyê navbera goran û yeketî zêdebarî ku ew hemû tomet û kirêtî di dema hەڵbژardinan de bi hevdû kiribûn hinek asayî bû di demeka kêm da wek dû dostên hertimî derketin û di zorbeya pirsên siyasî û îdariyên herêmê de hevdeng û hevnêrîn bûn. Ev bû li hevdey 5 2016 goran rêketinameyeke siyasî digel yeketî îmza kir û gelekan pêşbîniya vê yekê dikir ku ev rêketine bibe cê hevgirtina wan du hizban. Bi mercekî ev heman ew yeketî bû ku her ji destpêkê ve şerîkê desalatê bû digel partî da û di wan deman da ku welatiyan rewşa jiyara wan gelek ji dema rêketinê baştir bû goran bi diz û gendal û tenanet xayîn jî binavkir. Di niha de beşek ji serkirdatiya yeketî hevnêrîn û hevsozên goranin û beşeke din jî li dijîne. Bi heman awa jî zava goran rexneyê ji beşeke serkirdatiya siyasiya yeketî digirin û ne rasterast li medyayan û rasterast li sosyal mîdyaya hevsozin digel beşeke din ya serkirdatiya yeketî ku ev cihê serincê ye. Hinek ji wan serkirdeyên yeketî ku niha goran hevsoze digel wan berên neyarên tundiyên bi zava goran bûn. Çavdêr dibêjin sedema wan guhorînin di peywendiyên navbera goran û yeketî hev awayê hemû wan dijatî û guncanên din e di navbera hizbên Kurdî de tenê bo berjewendiyan e lê berjewendî û pêgehên hizbên wan di kayeya siyasiya herêmê nek berjewendiya xelk û milletî. Ew bêguhdane rewşa jiyan û jiyara welatiyan dema ku peywendiyên waniyên siyasî alozî têda çêdibe bi rêya medyan dikevne êrişkirinê ser hevdû her tem bi sedema wan nakokiyan welatî zerermend dibin û rewşa wan ber bi xirabiyê ve diçe. Her wek peywendiyên navbera yeketî û partî ku ji pêxemet berjewendiyên xwe şerên navxweyî çêkirin û bi rêya medyayan ve kirêtirîn şer li hemberî hevdû bikar anîn û xirabtirîn edebiyat anîn nava ragihandina Kurdî. Lê pişra ku berjewendiya her duyan li hemberî dewletên derve ket metirsiyê
bi fişara wan dewletan dawî pêwî şerîanîn û rêketinameya stratîjî îmzakirin û bûn şerîk di desthilatê de wek vê yekê ne ba lêdabît û ne baran.